Hûn zanin temaşevanên hêja li cem me li Rojavayê Kurdistanê xwendina bi zimanê Kurdî qedexe bû. Kobanê wek nimûne, ku li wê derê çêbûm me, mezin bûm me, min li wir xwendiye. Weke hemû bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê tê bîra min dema ku ez nû çûme dibistanê ji ber ku min bi erebî nizanîbû bawer bikin ji bo fêrbûna alfabeya erebî min gelek lêdan ji dest mamoste xwar. Mamosteyê me yê refa yekem ji bajarê Cerablûsê bû, ereb bû, navê wî jî Îbrahîm bû. Gotineke kurdî jî nizanîbû. Me jî gotineke erebî nizanîbû. Bi zorê em fêrî xwendin û nivîsandina bi zimanê erebî kirin. Bi zorê, bi lêdanê. Ji nava salên qedexe û bêdengiyê êdî ciwanên kurd îro bi zimanê xwe yê dayikê bi kurdî dîroka xwe ji nû ve dinivîsînin. Yek ji wan jî Serbest Bozan e, xortekî 23 salî ye ku li Zanîngeha Kobanê beşê wêjeya kurdî dixwîne. Ji bo Serbest tîpên kurdî ne tenê alfabeyek e, lê standina heyfa bi dehan salên qedexekirin û înkarkirina zimanê kurdî ye. Xewn û daxwaza wî ya herî mezin ew e ku zimanê wî di destûra nû ya Sûriyê de bibe zimanekî fermî. Hemû ciwanên Kobanê weke serbest in, zaroktiya wan li dibistanên bi zimanê erebî derbas bû, lê bi zimanê kurdî mezin dibin. Çûne hatine makînan û ewê de di wir de Rêya ku her roj pê de diçe ne tenê rêya zanîngehê ye. Ew rêya nasnameyekê ye ku bi salan dihate veşartin. Di her gavekê de bargiraniya dîroka zimanê xwe hildigire. Serbest Bozan xortekî 23 salî ye. Wêjeya kurdî li Zanîngeha Kobanî xwendiye. Ji xwe gotineke pîşa nîvê li vê derê jî li pêş me heye yanî dibê gotegot bike yanî vê derê de bê guman hewceya kirinê heye yanî gava ku mirov tiştekî an divê bike yanî divê bîne cih yanî pêk bîne yanî. Te çi da mêvanan? Te çi da? Serbest bi xwendina wêjeya kurdî tolê ji wan salên qedexekirî hildîne. Ji bo wî Wêjeya kurdî deryayek e û ew dixwaze di wê deryayê de bibe keşvanekî nû. Yanî bi rastî xwendina me bi zimanê dayike ji bo me tiştekî pir hêja ye. Ji xwe berê we didît yanî ku me bi zimanê erebî dixwend. Ew jî em di gelek astengiyan re derbas bûn yanî bi zimanê erebî em nikarin me nikarîbû her tiştê ku di hundirî xwe de di mêjî me de dizîvirî me nikarîbû derbixista ji ber ku digotin bi erebî biaxivin em jî wê demê yanî biçûk bûn yanî me nikarîbû bi zimanê erebî biaxivin yanî me nikarîbû tiştên hest û derbînê di hundirî xwe de ji bo wan pêşkêş bikira. Li vê derê û li nava hevalên xwe. Behsa hezkirina axê û rûmeta peyvê dike. Ew dibêje, Zaroktiya min bi erebî derbas bû, lê jiyana min bi kurdî şîn bû. Daxwaza wî ya sereke jî niha ew e, kurdî di destûra nû ya Sûriyê de bibe zimanekî fermî. Piştî şerê Kobanê yanî dîsa jî va pirsa dihate kirin digot rejîma Be'es bi xwendina we yanî bawerî nake yanî we ba xwe qebûl nake. Lê hema em wek xwendekarên Kurd û xwendekarên vê civakê û xwendekarê herêma Kobanê yanî me ev tişt yanî paşguh dikir yanî me li ser xwe yanî qebûl nedikir. Tevî wê yekê yanî em bêtir bi hêz û bi vîneke xurt dihatin dibistanên xwe ji bo ku em bi zimanê kurdî bixwînin. Serbest Bozan mînaka vîna xortên Kobanî ye. Yên ku bi zimanê xwe dijîn, bi zimanê xwe dixwînin û bi zimanê xwe ber bi siberojê ve dimeşin. Siberojeke nediyar ku hê jî zimanê wan di dewleta nû ya Sûriyê de nebûye zimanekî fermî.